Divê camêrekî ku ez rojekî di ber mezela de derbas bûm ku min hêrî camêrekî li ser mezele û digirî û digirî û digirî. Belê. Ku ka ez her me serîkî lêxim gelo viya çima qas digirî ez hinkî teselî bidim yekî. Ku çû balê ku xêr e tu çima qas digirî? Ku wele Qîza min got, min wê da xwendin, min mezin kir, bû doxtor, roja ku bû doxtor û dest bi wezîfê kir û qeza musîbetekî hat serê rehmet kir. Înna lillah ve înna ileyhi. Ê got, min teselî dayekê got, min got mirin emrê Xwedê Teala ye, mirin lê Gênc û îxtiyar û doxtor û mela û şêx û sofîtê nanêre. Ecele kê hat û rehmet diket çi. Belê. Got min teselî dayekê. Got min dî bavê wê got, got heyra ez ber doxtoriyê jî nakevim ku doxtore çi ye. Got ez ber viya dikevim, min hewqas li ser dinyayê wê, li ber mekteba wê û doxtoriya wê got min hewqas eziyet û dît û min wê zorlamîş kir. Ji bona dinyayê ku min her tiştî kir ku ez ber vê dikevim, ku ez ber vê dikevim ku min ji bona axîreta wê tişkî wê hîn nekir, li mêja wê, roja wê, edeba wê, heya wê, heq hiqûqê wê ku min hîn nekir, ez dibe ez meraqa dikim ka ana wê di cewaba wan meleke de û munker û nekîr de çi cewab didin, ez ber wê dikevim. Îca Xwedê Teala bi rehm û kerema xwe bi me re bike û gelî seydale re Zarok, zarok pir önemlî ne. Meriv çiqas dinya wan bi wan bide naskirinê û ji bo dinya wan ji wan re bişxule, mesref bike, serwîs e û mesref e û pere ye şû bû, meriv gere zêdetir ji bona axîreta wan, edeba wan, heya wan, heq hiqûqê wan, dê û bava, hurmet û qedr û qîmeta Dê û bava a mezin a piçûçika a temamê însan a me re bi wan bide naskirinê pir baş çêdibe û bimînin xêr û xweşiyê de. Saeta xweş be mala va be.